Projeyê me yê Belediya Tirebespiyê bi rastî me teqrîben mexlebê wana bi dawî kirin, me serkeftî bûn tê de. Lê niha Heceremke sermaye û beqaya me ye. Meşrû'ê me hebû meşrû ê Cemîya Mela Ehmed zifitkirina şer'ê bû. Me bi dawî kir. Meşrû'ê me hebû ê şer'a siyahî bû. Ew jî kê me bi dawî kir tesfît bû. Meşrû'ê me niha em me zor da bi rastî îsal me zor da serf sihî û av. Meşrû'eke me hebû sala çûyî me kolana bîrekê me kola. Îsal jî kê techîzatê bîrê bûn. Erê ew bîr me heyî colan. Bi rastî mişkileke mezin di wê harê de hebû. Komîna Şehîd Hikmet bû. Gileh dihate kirin û av nagihê hemî milet, nagihê komînê giştî. Ji ber wêna bi rastî weke beledî îmkaniyata gelekî mezin jêr dibin. Yanî kolana bîrekê gelekî mîzaniyeke mezin jêr divê. Em mecbûr man bikina du sala de ji bo em karibin bi kar bînin. Me xista du sala de, sala çûyî kolana bîrê bû û îsal jî kê me techîzatê wêna me welda û xetas û tiştê dî jî kê me jê re hazir kirin. Niha cahize di xidmetê de ye. Yanî ji ber wêna me xista du sala de ew pirsgirêka avê me xwest yanî em hel bikin ji ber ku gelek mal li wê dê av nedigiha wana jî kê. Pirsgirêk ne hena ya kehrebê ne ew jî kê na pirsgirêk ne biçûk in yanî dem demkî ne yanî çê dibin yanî rojek do ne sê ne piştî wêna têne çareserkirin. Me niha mûwelde jî kê xistiye harê de me du mûwelde deynane harê ji bo kehrebê jî kê tê yanî bidine bîrê xetasa ji bo av hebê dayîmen hazir bê av ji milet re.